Êrişên ser Efrînê berdewam dikin û piraniya qurbaniya sivîl in. Ermen, Siryan û Êzîdiyên Bakurê Sûriyeyê ew jî metirsiya xwe dînin ziman û dibêjin metirsî ji gefên grûpên îslamî yên êrişkar hene ku komkujiyan di derheqê wan de bike li Efrînê. Ermen û Siryanên Qamişlo bi çalakiyan êrişên ser Efrînê protesto dikin. Di heman demê de dibêjin ku bav û kalê wan beriya hezarê salan li rastî komkujiyan hatin û niha ev gef li ser wan careke din heye. Elîzabêt Goriyê endama Desteya Siyasî ya Partiya Yekîtiya Siryan li Sûriyeyê dibêje, Divabe civaka navnetewî bêdeng nemîne. هذه السياسة ليست بجديدة. Ev siyasete ne nû ye û dîrok xwe dubare dike. Li ser hizra bav û kalên xwe, dixwaze serweriya xwe li ser giyanê gelê me yê Siryan ava bike. Ewî komkujî dijî Ermen û Yûnaniyan kirin û niha digel Kurdan dike. Li aliyekî din, Ajansa Êzdîna ku di warê rewşa Êzîdiyên Sûrî de belgeyan kom dike, hişyar kir ku gundên Êzîdiyan li Qestelcendo li Efrînê metirsiyên mezin li ser wê hene. Li aliyekî din çalakî û meşên bigirsayî li bajarên Kantona Cezîrê berdewam dikin. Bi dehhezaran ji xelkên Kantona Cezîrê ji hemû pêkhateyan tevlî meşan dibin û êrîşên ser Efrînê protesto dikin. Çalakvanê Êzîdî Elî Îso bang li civaka navnetewî kir ku fişarê li Tirkî bike û êrîşên ser Efrînê rawestîne. Em bi hêvî ne ji civakê dewletî, ji Umem Mutehîdê, ji Meclis-il Emin ku biryarekî xwe bistînin Ji van êrişê ku tê serî Kurdê me yê Efrînê. Artêşa Tirkiyeyê û hevalbendê wê ji komên îslamî yên radîkal êrîşa xwe li ser Efrînê berdewam dikin û piraniya qurbaniya êrîşê wan sivîl in. Hêviya pêkhateyên Bakurê Sûriyeyê ew e ku civaka navnetewî fişarê li Tirkî bike û êrîşa xwe li ser Efrînê rawestîne. Zana Omer, Dengê Emerîka, Qamişlo.